Em ê zêdetir li ser rewşa darayî û aboriya Iraqê rabiwestin. Profesor Doktor Renç Mihemed pisporê aboriyê ji Zaxo li gel me ye. Doktor dem baş spas bo amadebûna we. Ya ku niha em dibînîn bi lez guhertin pê ve dihête dîtin nirxê dînara beramber bi dolar girêdayî van pêşhatên nû yên Iraq û navçeyê ye. Eger bêt û rewşa Iraqê bi taybet ji aliyê siyasî ve bi vî awayî bimîne ku çendîn car e çarçoveya afangiyê civînên xwe paş dixe bo yekalîkirina pirsa serokwezîrtiyê, çi ji bo dînar bi taybetî dihête çaverêkirin? Belê dest xweş. Sebaret bihayê dolarî an em bijinê bihayê dînarî dakeftina wê yan hel berzbûna wê bihayê wê pitir girêdaya bi siyaseta Banka Federalî yan Banka Merkezî ya Iraqê pitir ji wê ku girêdayê bite bi kabîna hikûmetê ve ku hikûmet bête de teşkîlkirin em bijîn serokwezîran bête diyarkirin çunke bi rastî Banka Merkezî Erkê xwe rat bid bêyî wê çendê ku hikûmet bihête damezrandin ya nehête damezrandin. Pitir girêdaya nirxê dolarî girêdaya bi ewê qebarê petrola tête henardekirin û ew dolarê beramberî wê tête nav xezîna Iraqê de. Wek diyar e van çend roja çend qebarê petrolê Gero Hurmuz tê perîbûn. Ji ber wê çendê ew fakterek e ku bihayê dolarî ji 1550 ya îna de 1520 ta 1528 a. Belam ewa dihê rûy dayî ku keştiyek hat bo armanckirin ewa hindî ew wet kit karîgeriyê dikit li ser ew kesên biryarder di bankê di bazirganî de di Iraqê de ku demê mudarebê em dibêjinê bi dolarî û dînarî dikin. Bêt em ji bîr nekin jî daketina wê jî vedigeritibû destpêkirina em bêjîn em bêjin amadekirina parê kaşê Iraqî bû meha çar ku hikûmeta federalî dest pê dikit teqrîben dewrê bîstî 22 bê dest pê dikit wî parê kaş amade dikit. Ev e pitir karîgeriya xwe heye û em ji bîr nekin jî rast e danana serokwezîran karîgeriya xwe heye belam ew domdirêj e pitir karîgeriya wê li ser bihayê em bêjîn Yê diravî, belê. Belê, biryara sibe çarçoveya hevahengiyê kom bibîtin her çende wek te amaje pê kir belkî kêmtir karîgeriya xwe çêbike bo demên dirêj in zêdetir. Lê li aliyekê din nirxê anku nefta dihête şandin ji Iraqê bi rêya Herêma Kurdistanê hêşta di asta 200,000 bermîlan de ye. Tengava Hurmuz her asteng kiriye. Di demeka wiha de dihête çaverêkirin di demên Pêş de yên dûr mewda zêdetir karîgeriya kêmbûna şandina neftê li ser aboriya û darayiya Iraqê derkevîtin. Di vê kêmbûnê de çi dihête çaverêkirin ji aliyê rewşa darayî ve bo Iraqê ku bi xwe ketiye nava givaşekê de. Her çi nebît ki evro biryareka nû ji Iraqê derketiye girêbesta 150,000 kesê girêbest kirine wekû fermanber rawestandine Wezareta Darayî ya Iraqê. Belê bêguman ez ji dûmahîkê dest pê bikim ew biryarê ya hatiye dan ew biryare girêdaye bi êk ser 12 sala 2025 wate ew ew budce nemaye ew budce 23 24 25 Belê nuka êk ser 12 2025 û êk ser 12 2025 wesa diyare çi birge nebûne girêdayî bi girêbesta ve ew şilakê ve babetê dîtir evê girêdayî bi aya dê çi karîgeriya xwe hebit li ser bi rewşa aborî li Iraqê de. Bi rastî petrol evroke 200 250 hezar bermîlê petrolê bi rêka boriya Herêma Kurdistanê bi were ji derve çit dibite nêzîkî 10 sedê ji wê qebarê ew ê evroke Iraq pê TV pê ey. Hema dibite em heger bi rastgoyî bijîn bite qebarê ew bû cah bû herêmê bête texsîskirin 12 sedê 10 bû 12 13 14 sedê ev qebare çunke dî van bihayê petrolî Iraq da ku bizivirte vegerte qonaxa ji berî şerî diviya bi du milyon û 500 hezar birmîla bifiroştib bi 85 ta 90 dolara ke bihayê van roja pêşbînî kiriye wê haletî dê şêt nêzîkî heşt heta neh milyar dolara mangane wek dahat bûbêt wate gel nefeqatê teşxîlî û îstîtmarî û ewên karberêker dê şêt balansekê bêxite nav de wate ji berî nûke sê milyon û 500 hezar birmîlê difirotin gel ya herêmê ew ca balans diketê nûke bi vî vî bihayî bi 85 dolara du milyon. milyon û 500 hezar birmîl. Belam eve armancekî gelekî zehmet e Iraq evroke bişê 2 milyon û hemî rast li ser ew civînên Pakistanê welatê Pakistanê ke wefdê Emerîkî û Îranî ka aye digihene çî em bêjin derencam bo wê çendê layekî dî ve heker em bên sehkinê aya Iraq çend şêt bergiriyê li vê çendê biket Iraqê 108 heta 110 milyar dolara wek yedekî heyî banka Şê destê xwe di vî haletî da bû bibetin lê doktor hêşta hikûmet pêk nehatiye hikûmeta nû ku ev jî bi vê çendê hatiye mercdarkirin yan jî yasayeka nû bû derkeve ji parlamentoyê. Rast e belê belam bo haletê perlemanê Iraqê em bijin civata nîneran tişêt wê wê wek yasayekê derê xit bêjinê xita teware yan budca teware ya em bêjin ji ber van zirûfêt ev rûke ev biyavêt em tê de. Eger rewş bi vî awayî berdewam bît tu di wê baweriyê de doktor Iraq bigehîte wê ku destê xwe bo yedeka xwe bibetin bi vî awayî çi bi rêka pêkînana hikûmeta nû bît piştî pêk têtin yan jî yasayekê bû derbixîtin ji parlamentoyê. Belê bi dîtina min ta sê heyvê dî jî em bêjîn heta heyva şeş jî Iraq dest nabite ewî em bêjin xezînî yan jî ew îhtiyatê yedek ku dest pavêtê bi kar bînet ew jî vedigerit bo çî niha jî dahatê petrolê yê têt Zêdebarî wan 200 250 hezar birbîlêt herêmê jî ta radeyekê dê şêt heta heyva şeş em bêjin berengariyê bikit. Dîf wê de gelek amrazê diyê teyn li destê Banka Merkezî ya Iraqê de êk ji wana li gel hemahengî li gel Wezareta Petrolê wekî di sala 2014 ev kare hatiye kirinê. Tişêt bi rehn, rehnê petrolê wate Qebarekê petrolê bidite welatên wekû Çîn yan heta ku Amerîka yan gelek welatên dî beramberî wê dolarî bû peyda kir wekî qerdekê bidite. Ev qerde merhûn e petrolê. Ew êk du senedata derê xit. Ev senedatê hikûmî yê Banka Merkezî miqewim bi dolarî wate palpiştîkiraw petrolê. Di rewşeke wiha ku Iraq tê de derbas bî tur dê daxwazî ser senedata hebîtin. Ev çekê zehmet e, ez ê bijim ew jî êk ji îşkaliyan e. Itmîn tu li ser wê çendê wekî em bizivirina murabe'ê ewilî ez cenabê de behs kirî. Gelek giring e bo vê qonaxê ev rûke serokwezîran bête deynandin û arîşên siyasî di Iraqê de nebin û ev yê milmilanê di nav Iraqê jî de ta radeyekê Bigihene tefahumata bo wê çendê mitmane bête bexşîn bi hikûmeta Iraqê yanî zêdebarî wê çendê ku perleman niha yekem hêz di destê Iraqê de heye ew Encûmenî Nûneran e ku bişêt zîka hikûmetê teşkîl bike û em jî li wê hêviyê ne çunke ew dê karîgeriya xwe hebite li ser ew amrazê ku bi destê Banka Merkezî de ku bişêt Bihayê dolarî em bêjin zêdetir berz nebit, dînar ne dakevit, ew êk ya duwê hindek stratejiyê dî bête deynan, bi wê çendê dest nehavêne yedekî. Belê dê dê ta radeyekî Doktor eger bi neçarî destê xwe bû yedeka xwe bir ji dirav bî ji zêr bî dikarît heta çendê bi kar bînîtin? Bi rastî ew dibêjin sê xetê tehniyê em bêjin dîfaiyê, berengariyê ya êkê 25 sedê vê wî îhtiyatê de bibînit. Wate ev rûke wextê tiştê dolarî bi 1320 de bifiroşit aye çend yedek heye bo nimûne 110. 110 eger 25 sedê em hesab kîn wate 27 milyon û nîv dolar ew neşêt bi çi şêwe dest bavête wî qerdî çikî Sindoq Neqdi Dewlî û Bank Dewlî jî wê çendê qebîl nakit. Xetê dîfaî duê teqrîben nêzîkî 55 milyonan e, dişêt heta 55 milyona, wate dişêt 55 milyona bîn te der têra 11 heyva dêkit heger bes ew mûçeyî dabîn bikit. Zor spas rêzdar Profesor Doktor Renç Mihemed pisporê aborî ji Zaxo li gel me bûn, mandû nebin.